لکامپا قوشتەپەیە پەنابەرên Rojavayê Kurdistanê pêşengeheke hunerî ya hunermendekî Rojavayê Kurdistanê birê veçû. Şêwekar İslam di tabloya xwe de balê dikişîne ser êş û azarên penaberan, bi taybet bûyerên xemgîn yên mîna xenqîna zarokê Kurd alan li Kurdî, her wiha şewata konan, şewata dilê penaberan. متخواست از با تابلوی خو هنگی سر ایش و جانی ملتی خو دیدم درباز کردن من سر گلک چالاکیات دیده چه کردن وکو زعمای کردا من او آنی بیرا خو وکو جنگاه کردستانی من آنی بیرا خو پێشەنگە ji aliyê ferman herkî kurê fermandarê pêşmergeyê şehîd Mexdîd herkî hate vekirin. Got tabloyeka bavî wî jî di nav tabloyên pêşengehê de hebû. Em xwe xweşhal dizanin ku Kurdên me, Kurdên mêrên Rojava, hunermendên me li wir da min me gelek yekdûmeyê ku du dît lêre. Beşdarên pêşengehê rûyê xwe di nav tabloyan de dîtin, rûyên xembar û bîrkirina Rojavayê Kurdistanê. از هاتما في معرضي از بيركا كردم والكفا قشطة از هاتما في معرضي أو معرض قالكي ما عجبا جبور سر قالكي سر بنابرة تشتغلي نقدام بيرو سيرفي معرضي حر رسمك جي فكرك وهي مثلا رسمها هانيك فكراينا كي سر ظلم سوري وسر عيشتها سورية ورسمك جي ناكي سر انه خلقك بنابر درن المانيا ناب افيد تغرقن Tevî dîmenên trajîdî di jiyana penaber û koçberên Rojavayê Kurdistanê de derbas dibin, lê hêviyên kûr jî cihê xwe di nav dilê penabera û tabloyên hunerî de dikirin. Tenê xewna vegera welat di bala her kesekî de ye. Hunermendên şêwekar bi hestê xwe ne bi destê xwe tabloyên xwe çêdikin. Şêwekarên penaber jî her û her bîrokên we nêzî jiyana penaberan e û her ew dixwazin di van tabloyên xwe de êş û azarên penaberan diyar bikin. Aştîtî Şêrûdaw, Kampa Qoştepe.